Ez Gülistan Sönük sala 1936'dan Nafşe Hazoy Hatmedini. Min de sala da 1018'da 5 Azanistin siyasi tekili nalnetevi hılaskır. İşte 1019'da da ji ve kefseroka bacaroke kani hani zhatme hel bicartın. Pişti heşt meha hefseroke min le peşperi gefa gefe kayyumi gefin gırtını liber khane da u ji partiya me HDP istifa kir darbazi AKP bu. Pişti vi esketmena karu khabate jini yi khaser jide hazaru bista hatta nahaji awayki aktif es khabate jini dimeşinim. Nahaji namzeta hefseroka şaredariye elhim. Yani rasim merv de Kurdistan yere dini evhara politik buynek ji bi merv ratine de çıkas beje ez nakemena politika e siyaset e hudur ji bu hinim ne bele şart merji ve arnigari ne pekane gut hoş siyaset dur bu hinish berkut ji zarukatiye ho hatta ni gut bimri ev şart merji gut te dai te ber siyaset eva dikşineş berku servi arnigari şaraki berdavame ev nezici sal şaraki berdavame vi şerera preskrekşi buharatinin ya sereke preskreka sereke kute jiankrin preskreka kurd ya kudvi vere çare serkrin tiji ve kurdeki xwa ber presyar dibini ya tiji le arnigariya me preskreka ku zede embejin mpdeşin unay çare serkrin embejin bir deste iktidar aji bizane bu nay çare serkrin ya tiji preskreka jineye vak jine kiji tahqas erişl ser jine heve havqas jin de ben embejin dagir keriye ki dabe tene kari xoje dur bigri yani emej hene ki ev bu yani avqas ev her du perskreken serekeyi arnigari hatta ku ne çare serkrin tene kari xoje vi qut bigri jber ve ki jbo çare serkrina her du perskreken sereke ye kurda mi xast azbime namzet şaredari ci hizmetini elbette ve hizmete bir kişi te jiyane kişi bidi afrandın jiyane ki nuji bidi afrandın ve jiyane ji usa ji reze dani kari anji embejin rojane plansazi ki çebi ki tani kari jiyane ki jinu da bidi avakrandı ve reberek te heve yani felsefe ki te heve tırgori ve felsefe bidi avakır anji hamu karu khabate ho kutubi ki ligori felsefe ki nerin ateya jiyan anji nerin ateya le politika içi ve ligori vi bidi avakırın ne usavete ni kar bi serbi kevi jiberku te çibi ki vel hava bimine ve jihav kutbe yani hev tamam neke jiber ve ki de karu khabate me işaredari edaji ve helbet hel felsefe ka me heve ve jine ki ji ve me karu khabate khoy kirin edaji nerin ajne esas bigrin jin çaval avakrna jiyan edinere jin çawa le hizmeta bajere gidinere çid fikre eme de karu khabate khoda ji felsefe ya jin jiyan azadiye ez usabejim eme esas bigrin rastim tahribat kayyuma ku merv nikaş bike ev belki ne mijara tene röportaj eki veci çünkü merv ledinere hem bu aliye fiziki tahribat kayyuma zede hene hem jid aliye manevi de endi bejin tahribatın gelek zede çebune iro embejin çıkası havale me bir persin çıkası raya geçti merak bike iro amniz anı şaredari çıkas ketke ben deyin yani şu hal gori kırne man ku kırne ihale ku dane o ev hen xabat ed bin navi xabat da hen ihale ku ali rante da dane şu hen kiş mera de da xuya kırın ku emi bdeyne ki pır mazın ra rub rub minin ce ali edin yani her izede tahribata kul başarı mehatiye kırın işte teketini derketini başarı meda hen embeşin peykeran çekirine yeku nelgori çanda kurdiye nelgori diroka kurdiye neşi tle mineri ligori di ernigariye yani demek kutte kevi elhe
tene zani ku kil veleri dijî jiberku henek ki bajer ji aliye teşe da ji bir doziye dur xistine yani dixwazin ew da aliye nerîne da da aliye dîtinê da işte çanda kurdî û bajer ji hev kot bikin da aliye maneviyatê da em bêjin de qada çan ziman yani tahribatek bu sazede kirine ku dixwazin batmanê ji kurdî yani jê bibin yani kurdî ji batmanê bibin îdî kesekî kurdî naaxive îdî kesekî hunera kurdî pêk neyne îdî kesekî basa kurdbûyînê neke bi vî awê qedexa ser çandî hunera kurdî heye mêjin gelekî şanoya kurdî hatine qedexe kirin gelekî em bixwe jî wek partî jî me mîting li darxist nehiştin stranê kurdî mîtingê da werne gotin çi şûna vî çikirin dîsa bi perê êlihiya bi perê hemwelatiyê me bi trilyona pere xerç kirin hin kesa ji derve anîn ne bi zimanê me ne li gorî çanda me ne li gorî dîroka me hanîn konsera darxistin ev jî çiyê çanda me qedexe dikin lê belê bi perê me tên dixwazin çandeke din di vî bajarî bidine ava kirin tahribateke herî mezin jî em dikarin bêjin yê qayma ku giriye evin yanî em bêjin yanî di aliyê jinê da hemû destkeftiyên jinê ji holê rakirin yanî êrişî destkeftiyê jinê hemû saziyê jinê yek û xizmeta çareseriya pirsgirêkê jinê dike ew hemî bi destê qayma hatine girtin û ev jî bi xwe re çi anî mêjin raya giştî jî li ser çapemeniyê dişopîne ji 2016 yanî ji qayûma heta niha lê êlihê her ku diçe tundiya li ser jinê zêde dibe her ku diçe kuştinên jinê li vî bajarî zêde dibe an jî em bêjin întiharê jinê her ku diçe li vî bajarî zêde dibe ev jî ji ber çiyê ji ber ku ti derî kî çareseriyê jî jinê ra nehiştin yanî jin pirsgirêkekî ra rûbirû dimîne ciyekî ku serî lê de û here pirsgirêkê xwe lê çareser bike nehiştine tenê mane saziyê fermî saziyê fermî jî dûve dirêj dikin an jî neçar di êlin an jî jinê dîsa dişînin ew qada ku lê tundî dîtiye çawa ku şerê taybet pir aliye besînore em dikarin bêjin kirinên qayûma jî pir alî û besînor yanî li kurê destkeftiyekî civakê destkeftiyekî kurda heve êriş lê kirin dixwastin wî ji holê rakin û şûna wî çandeke ku em biyaniyê wêne an jî em bêjin tiştekî ku em biyaniyê wêne xwastin bidine ava kirin ev tahribatê wan tenê ne ser civakê ne ser çand û hunera kurdî jî di aliyê ekolojiyê de jî tahribatê qayûma zêde bûn yanî îro li êlihê di aliyê turîzmê de ciyekî hevû ku 12,000 sal her çandekî xwe lê dav û ava kirin her çandek hatibû berdewamiya xwe bi xwe re anîbû wek mîrateyeka em bêjin dikarin bêjin mîrateyeka mirovahiyê hezkîf hebû lê belê çawa ku hezkîfê di bin avê da hiştin îro jî dîsa dixwazin li ser çemê batmanê dixwazin osebeyekî bidine ava kirin helbet ev ne ji bona ku xizmeta bajêr bike ji ber ku ev bi xwe re gelekî tahribatên ekolojîk jî tîne îro hemî ava vexwarinê ya êlihê li ser vî çemî ew av ji wî çemî tê ku ev werne çêkirin ew pîsîtiyê wan ew qirêjiyê wan wê tê kevin nav ava vexwarinê û ji bo bajêr talûkeke pir mezin e yanî di hefta Newrozê da hema bêje li gelek taxê êlihê me agirê Newrozê pêxist her agirekî dadan bû weka mîtîngekî yanî gel dîsa xwedî hem li agirê Newrozê derket hem xwedî li partiya xwe derket ev jî hin sedemê xwe hene ku gel pêşwazîkirina wan xwedî derketina wan ya li Newrozê ya li heştê Adarê ya li hilbijartinê bajarê me
ele em bêjin di dîrokê de yekem car yê ku bajarekî ku bi nêrîna welat parêzî hatiye birêvebirin di not di heftê û niha da Edip Solmaz bi pişkiriye gel bu şaredar ev guatek pir girîn xwaratîne yani ji bo ihya jî ev heye di heman demê de 2016 da yekem car yê ku qayûm jî dîsa hate tayîn kirin dîsa bajarê me yani wisa nêzî batmanê bûn çawa ku rêveberiyên xwecî yê demokratîk yê welat parêz liver derketi ve emedi salve deri bidine wanda kirin emedi salve deri şöyle bidine ra kirin ve hişmedi yekemcar kayyum hatta tayin kirin le bele gele el heji ve ve vataya başarı hop baş dizane yani yani rastı megot ya ele dinav başarı Kurdistan elda emtikarın bir bejin iyi her izide kudde hedefa şere taybettaye geleki kirinin xoy yekemcar libir ceribandine disan bejin bir desteri bir deste kesin ku bir üniforma ne disa iradeya jine bixinin di şahsi jine da teşebdine civak yani civak ki bir irade bir helim derek jey disa elih bu minaka ipek er dibira mehmiya daye ev berdavamiya van politikaya xo xoasın aliye siyaset edaji bir meşinin xoasın el hej cevherawi dur bixin yani yani veka ev bajar işte cevhera xoda nevalat parize ev bajar cevhera xoda dijmini jineye ciber ve ekeji bi her avayi eriş liser vina jine kirin em bejin de şahsi partiya meda jin hedef hat standın yani erişe gelek bir ahlak şili ser vina jine hat kirin elben karu habate hoy hil bijartin eda em bersiva vi dedin le bele bersiva me her hurt ve pişti sibeki adari ve jber ku emevi başari bi vinajne breva bevin emevi başari bi nerina jine jnu da bidine ava kirin ve bersiva me her hurt ji le hemberi kesin ku vinajne nazna ke au hezin ku de şahsi me da tevgera jine bu partiya mededine ni haşkırınca sibeki adari mi pişti bi karu habate xoda mi bersiva her izide bidine ava Ben Çendroşberi Danasina projeyi kır buraya giştira. Projeyime emteni ve kefserok anci ve meclise şaradariye rune niştin mevan projeyi amada ne kırın. Saziv dezgihe ku lüvi bajari hizmet etkin. Saziv dezgihe sivil bu andra rasti mevan projeyi amada kırın. Pedivya bajer bi çeheye. Pedivya bajer pırskirekin bajer çine. O reya çare seriya van perskrika çine em havra me projeyin xo amada kirin. Ye sereke projeyime brastiji megot yani perskrika ke pirmezin heye ya perskrika jini her kudiçer vi bajari kurtir dive o her kudiçe jinj berve perskrika jiyana xoş destedin. Dema ku em werin pişti subyeki adare jbo ku em tkarivin pirskirike jine bidine çare serkirin hem sazi desgeye ku pişkiriye bidine jine hem ji em bejin bazari ku keda jine li were frotan mivan bazara bidine ava kirin jbo ku her jine ki rizgariya xo azadiya xo abori bidest bixe ve ev karu xabatê me hevin yedin çandu zimanê kurdî ji bo me esasin ji bo me yê serekene ve projeyê me ji bo çandu zimanê kurdî jî heve li gelekî taxê êlihê em ê qreşên ji bo ku xizmeta zimanê kurdî bide zimanê dayîkê bide em ev van qreşan bidine vekirin û me têxine xizmeta gel wekîdin em bêjin îro li bajarê me li gelekî taxê me binesazî yani altyapı pirsgirêka wî heye û hema çend dilop baran bibare jî dive gola avê û ev car bi car bixwara pirsgirêkên jiyanî jî tînin
de meha mijdarê da li êlihê lehî kirabû û têda çar welatiyê me jiyana xwe ji destan. Pirsgirêka here sereke yek jî ev e, em ê hemû binesaziyê taxê xwe yek û nehatine çêkirin, em ê ji nû da bidine çêkirin. Yani projeye me gelekî hene meşqa davû nasîn û em piştî sîbyekî adarê jî ji bo plansaziya stratejik a 5 sala jî em ê dîsa bi tena serê xwe bî karî nekin. Dîsa li taxa, li kolana em ê bi gel re civînan bigirin. Pêdiviyê gel çi ye, bendewariyê gel çi ye, em ê bi jina re werna bahev, em ê bi ciwanan re werna bahev û her wiha em ê bi saziyên sivîl evî bajarî re werna bahev, em ê li gorî wî plansaziya xwe ya 5 sala jî amade bikin. Yani rastî jî me got tahribateke pir mezin di şaredariya da hatiye kirin. Piştî sî û yekê adarê bi awayekî hukukî kî ku yek lirayekî vî gelî xwaribe, kî ku bi awayekî nedire da îhalekî dabe, bi awayekî hukukî em ê hesabêviya li ser navê gel, em ê hesabêviya ji wan bipirsin. Em heta dikarin tiştê ku ne ji bo xizmeta gel ve were betalkirin, dîsa em ê bi riya hukukê bidine betalkirin. Yani esna wek bangawaziyekî jî ez dikarim bibêjim. Li pêşiya me çend roj tenê mane ji bo hilbijartinê. Ev nêzîkî sê meha em karûxebatê hilbijartinê dimeşînin. Me heta xwast, me heta dikarim ku em xwe bigihîjinin her kesekî, her kesî re têkilî deynin. Lê belê teqez hin kesê ku me hev nedîtiye jî mane. Lê em dixwazin em vî bêjin. Divê her yekê ji me dengê me têkeve sandoqekî. Yani em tev dengê xwe bidine partiya xwe. Em hev qas lêstîkê ser bajarê me ku tê kirin, sîbyekî adarê da em bersiva wî bidin. Em li ku dera Kurdistan û Tirkiye divê bira bibe, raya me li kur ve, dengê me li kur ve, divê em her ne ser wê sandoqê, ji ber ku em ê bi ser bikevin, divê di serkeftinê da hûn jî hebin. Em naxwazin di serkeftina şaredariyê da em bi tenêvin, werin hûn jî bibine parçekî civê serkeftinê, ji ber vê yekê jî divê her kesekî here ser sandoqê û dengê xwe bikar bînin.